Roj baş, hûn çawa ne baş in? Baş. Em ê vê korsa xwe de em ê ser zimanê îngilîzî biştexin û piştî wêna em ê hinek gotinê ku wê ji we re lazim bibin di karê we de. Hûn ana temrîdê distînin, hûn nexweşê telasîmya ne. Wek alîkarî ji we re em ê piştgiriya we jî bigirin wek hûn piştgiriya nexweşê din dikin. Çiqa bêjî çiqa alîkarî ku ji bo me hebê yanî çiqa gelekî qenc e û kêfa min bo bi tehtê. Ez ala min ji hêz ji bo piştgiriya nexweşê penceşêrê û telasîmya û zarokê bi nexweşiya Telasîmya û penceşêrê. Em li vê derên îro li heyva sor in. Em wek korsikê bi zimanê îngilîzî em ê bidin va gêncên bi nexweşiya telasîmya. Em dixwazin ji wanar wek wek piştgirîkê bidin ku em wana tevlî civakê bikin ji ber ew jî giş gênc nî ku xwendina xwe xelas kirine. Lê ji ber nexweşiyê belkî kar nabînin, ji ber nexweşiyê piçkî wilo zehmetîkê dibînin ku tevlî civakê bibin, belkî civak jî vê zehmetiyê pêş wan dixîne. Ji ber wilo îro em ê hinek meselen zimanê îngilîzî wilo gotinên ku ji war lazim bibin ji ber tedrîbê di temrîdê jî pijikçiyê distînin. Ew jî li heyva sor vê vê tedrîbê distînin. Û em dixwazin derfetê bidin cemîye û munezematê din jî ku bixwazin tedrîbata bidin wana û ku bixwazin wana tevlî civakê bikin, ku bixwazin tedrîbatnî meselen temkînê temkînê gênca bidin, bixwazin çi kors çi karibin deemkê bidin wana manewî bi madî bi ji xwe. Ferq tune ye. Ji xwe ev gêncê hanê jî wek wana wek hevalê wana ê ne nexweş ew jî beşik ji vê civakê ne, ew jî karin alîkariyê bikin ji bo vê civakê pêş xînin, kar bikin, jiyana xwe normal bijîn.